Hêzên evlekarî yên Kurd asayiş li Reqqayê dest bi karanîna pîvan û tedbîrên evlekarî yên tund kirin. Piştî êrişekê kujer ya Devleta İslamî Daişê ya ser bajêr ya roja duşemiyê. Di nav tedbîran de li taxên herema ku êriş lê hatiye kirin de qedeqeya derketina derve ya giştî. Operasyonên lêgerîn û kontrolkirinê jî hene. Berdevkê asayişê yê li Bakur û Rojhilata Sûriyê Elî El Hesen tedbîrên li Reqqayê û rewşa evlehiya li bajêr nirxan. Operasyona kontrolkirinê ji duşembê ve di doma û di asteke xwe de berdewam dike. Encamên baş têne wergirtin. Her wiha sepandina qedeğeya derketina derve ya giştî li bajêrê Reqqayê heye. Kardestên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ragandin ku di êrişa çekdarên Daişê de 6 endamên wan hatine kuştin. Hesen ser êrişa Daişê dazanîn ku yek ji êrişkaran hatiye kuştin û yên din jî hatiye girtin ku kembereke teqîner li xwe kiribû. Navenda Rojavayê bajarê Reqqayê duşemê ji aliyê şaneyên razayî yên terorîstên Daişê ve hate êrişkirin. Armanca wan ew bû ku valahiyeke ewlekariyê çê bikin. Ji ber ku navend li kêleka girtîgehekê ya ku çekdarên Daişê têda girtîne. Bajarê Reqqa ji ber berdewamiya qedeqeya derketina derve û operasyonên li heremên cuda yên bajar valaye. Rûnişvanê Reqqa Fewaz Ebdiyê 38 salî xem û pêbaweriya xwe ya bo asayişê hevdem diyar dike. Belê pêşî ew tiştek metirsîdar e. Mebesta min ew e ku hewce ye ku her kes bi xwe zarok û malbatên xwe ewlehiyê hez bikin. Supaj bû Xwedê ku ciwanên hêzên ewlekariyê bi hemû hêza xwe hewl didin ku nûbedariya bajêr bi temamî bi cih bikin. Ji ber vê yekê duwarê ewlehiyê da divê rewş baş be. Li bajêr sûka heremî dikan û kargeh hatine girtin û her wiha kêm kes li kolanan têne dîtin. Bazirganê otomobîlan Ebed Fethel jî ser egera dirêjkirina qedeqeya derve bifîkar e. Li bajêr pirsgirêka ewlehiyê heye. Heke rojekiyan du rojan berdewam bike ne kêşeyek mezin e. Lê heke hefteyek berdewam bike wê demê dibe kêşeyeke cidî. Ji bo karkerên normal ku dehatê wan yêdin tune ye û ew hewce ku derkevne derve û rojane bixebitin da ku rojane xwarina xwe peyda bikin. Li Îraq û Sûriyê serweriya heremî ya Daişê di encama têkoşîneke bi salan ya bi piştgiriya Amerîka de hat têkbirin. Lê çekdarên wê bi şaneyên razayî hebûna xwe didomînin. Yên ku bi êrişên di mehên borî de gelek Îraqî û Sûrî kuştin. Özlem Yasak, Dengê Amerika.